ما زالت فرق الهندسي تیمên endezariyê hêjî ji bo paqijkirin û misogerkirina deverên şûnwarî li Başûrê Libê kar dikin. Me çend deverên şûnwarî yên wek Rewêha û Şenaşerax paqij kirin û niha em li devera Rebîa ne. لأنها تخص في عملية وجهة Em الزائرين hewl didin deverên şûnwarî misoger bikin ji ber ku ew من cihê السائحين. serdanê نعمل geştyaran e. على تأمينها وتمشيطها Em nav û بتدخينها derdora wan ومحيطها deveran من paqij أجل dikin ji bo تأمينه parastina wan. إن شاء الله. نحن الآن في موقع ربيعة الأثري. ام نهال دەڤەرە شوونواریە ڕەبیعانە کو یەک ji wan deveranê ku di lîsteya mîrada cîhanî de hatiye tômarkirin. Armanca vê projeyê vegerandina jiyanê bo vê devera şûnwarî û hatina xelkê herêmê, welatî û geştyaran e. إلى هذا الموقع. Projeya me li Çiyayê Zawiyê bi hevkariya rêveberiya şûnwaran a Libê belgenamekirin û parastina deverên şûnwarî ye. Me serdana deverên Şenaşerax û Rewêha kir û me dît ku astengî hene ku ew jî hebûna mînan e. Wezareta Berevaniyê bi lez bersiv da û dest bi rakirina mînan kir. Em niha li Rebîa ne ku tê paqij kirin ji bo destpêkirina projeya belgenamekirinê û pişt ve ji pêşwazîkirina geştyaran. الغام كانت كتيرة وبجهود الشباب Mîn gelek bûn, bi hewlên van ciwanan hejmareke mezin ji wan hatin rakirin. وفي ترى كتيرها Ev devereke şûnwarî ye, heyk di tirsiya ji ber mînan serdana vir bike. الكبير بجوز يشوف اللغم يشوف اخي السلك Dibe ku kesê mezin mînê an têla wê bibîne û xwe dûr bixe. Lê zarok nizanin ev çi xeterî ye, lewma dibe ku bi wan de biteqe.